دۆزا کوردی دباوەریان مد تەنێ لە کوردستانە عێراقی بسەرکەتی حیا ئانها ئەما لە سووریە دۆزا سووری بسەر نەکەت سەورا سووری بسەر نەکەتفە نەمەتاری بێ سووریا بسەرکەتن حیاگ و دۆزا کوردی بسەرکەوێ ئەv یەک ئا دواوێ چ بسەرکەوێ پەیەدێ هاتی و دۆزا کوردی تەفان یعنی ڕۆژاوایە کوردستانê navê kir şemal Sûriya wê çilo bi ser keve ev dido a sisiya tu doz bi ser nakevin ku tu rane ji tifinga xwe tu xaka xwe ji bo wê rizgar neke ev sisiya a çara yani xelkê ku doza hinek netewa xwe kirin wek meseleyê enkesê wana peyedê ew kirin hepsade û ew penaber kirin û ew avêtin devera yani wê çilo bi ser keve ev doz tu carî bi ser neketî û bi ser nakeve mixabin jî adin Kurdê girahiştinê sîlah peyedeyî ya pege çêkirinin girin bi kirêj xelkê re girin di wecê terorîst bûnê yani ne ev yani peyede ne ya pege çêkirî ku Kurdistana Sûrî rizgar bike xaka wê ji bin dadgerê wê Ereb û nîzamê Sûrî û dewletkê ji Kurdar çêke ebedin tiştê kir Kurd hecirandin wextê ku Kurd nemînin li ser xaka xwe wê çaxê doza te jî bi erdê bizeliq û namîne ma li ser xaka xwe li devera xwe tu berê 85 sedî bû ana tu vegeriya 65 heger ne 5 sedî yani tu gelkî li paş ketî doza te jî pêre li paş dikeve ka çi wê xelk çilo navdewletî wê çilo li doza te binerin ebeden doza Kurdî bi ser neketî li Rojavayê Kurdistanê bi qendir gel paş ketî wê doza Kurdî gelkî bi ser kete wextê ku her du beşê Kurdî li hev kirbana û tifinga wa yek ba û di wecê rejîmê de şerrek bê îman kirbana xaka xwe rizgar kirbana ji ber vî dijminê hanê ê xaka mer Kurdistana me dadger kiriye wê çaxê wê biba navdewletî wê Rûsya û Amerîka û Sîn û Almanya û Brîtanya xelkê gişal doza me bineriya wê bi ser keta doza Kurdî ka çi doza Kurdî navê wê çêbûyî navdewletî û ji bo çi wê navê Kurda û doza Kurda li Sûriye be wextê xwediyê wê girahiştî tifingê raştî tifingê ji rihê Kurda re wextê ê girahiştî tifingê dibê şemal Sûriyayê nema dibê perçakî ji Kurdistanê wê çima bi ser keve xwediyê wê ditamirîne wê çima navdewletî ji ter doza te li ser xwe